Hemû çalakiyê me de beşdar dibûn û ji me re piştevan bûn. Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê şaxa xwe li Hewlêrê vekir. Konferansa duyem yê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê li Hewlêrê birêva çû û piştî hilbijartinan û bi dengdana 30 nivîskarên Rojavayê Kurdistanê, pênc nivîskar wekû endamên Desteya Rêvebir yê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê ji bo şaxa Hewlêrê hatin hilbijartin. Û Elî Şêxo Berazî bû serokê şaxê û Hêvî Mele jî bû cîgira serokê şaxê. Spasiya şanda a Yekîtiya Nivîskarê Kurd ê Rojava ê Kurdistana Sûriyê dikim ku hatin ev şax bi rêk û pêk kirin û careke din hilbijartin û ez gelekî kêfxweş im bi hestên kesê hanê hazir bûyî nivîskaran ku karibûn bi rastî kes ne hilbêjirin karibin vê koçê berdewam bikin û dengê xwe bigihîne xelkê ji ber ku pênûs gelekî pêwîst e di roja îro de. Hinekî zimatmayî mam ji ber ku katê ez hatim vê civakê min biryar nedabû ku ez ê xwe hilbijêrim ji bo vî cihê han. Lê bele ew bîr û baweriyê xelkê bi me, ew kesên roşenbîr ên ku navê me, Navê min bi yanî pêşniyar kirin min gelekî rêzgirtin li hêviyê wan dî û ez dîsa jî gelekî bi hêvî min got ez ciyê hêviyê wan bim. Hêviya serkeftinê ji bo desteya nû ya Hejmarek ji rewşenbîr û nivîskar û siyasetmedar beşdarî konferansê bûn û nerîn û hêviyên xwe jî anîn ziman. Gavekî gelekî baş e û ez bi hêviya serkeftinê ji war dikim û gelek xwendevanê me hene lazim pişt pişta wana bigirin û wana pêş xin yanî û înşallah wê gavê bê baştir bin. Pîroz be yanî bi taybet ew ê ku dinivîsînin rewşenbîrê Kurdistanê ew Bawer dikim wekî pêşmerge erkekî giran ser milî wî. Pêşmerge bergêriyê li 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 sengerê Kurdistan dike ew jî milet li pêş dixin we'ya milet, zanebûna milet. Çalakiyê gekirin jî di van demê çûyî de em pîroz dikin. Lê daxwaza me gi hevqas yekîtiyê nivîskara bi hejmarekî gelekî mezin li Kurdistana Sûriyê heye. Em bi hêvî ne ku karibin xwe bidin ser hevdu. Û ji endamên Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyeyê û ne endamên. Di konferansa duyemîn yê Yeketiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyeyê de û ragihandina şaxa Hewlêrê, nûnerê Wezareta Rewşenbîrî û Lawan yê Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî lê bû mîvan. Bûnî liqî Hewlêrî Yeketî Nûseranî Kurdî Sûriyeyê. Û li ser asta her çar parçeyên Kurdistanê jî beşdarvan hebûn û kêfxweşiya xwe bi vê gava Yeketiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê derbirîn. Zerdeşt Hemê Kurdistan 24, Hewlêr.